Ji ber vîtoya Rûsya û Çînê bi tenê deriyê Bab el Hewa bi Tirkiyê re dê li pêş derbasbûna alîkariyê ji bo Sûriyê vekirî bimîne. Piştî ku alîkarî ji çar dergehan derbasî Sûriyê dibû. Peyvdarê Rêveberiya Xweser dide zanîn, ji ber rawestandina derbaskirina alîkariyê ji dergehê tekane bi rojava re, koçberên deverê dê bê alîkarî bimînin û rewşa wan dê zehmetir bibe. Her wiha dibêje ku ev biryar mîna yasaya Sîzer e lê bi navekî cuda ye. Yanî aneka ev biryara ku ji Konseya Ewlehiyê derketiye, em karin bêjin dorpêçkirineke ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê ema bi tamek, bi nekheyeke a Konseya Ewlehiyê. Yanî em karin teşbîhî qanûna Qeyser bikin da ku îro hemû tiştî ji me jê mehrûm dike, nahêl derbas be. Wek ku hûn dizanin ji xwe bi sedhezara Penaber li vir hene, hem kampên li vir hene, hem kampa Holê heye ya kampa herî xeter di dinyayê de, ew alîkarî tê xwestin. Di dehê çileya 2020 de derbasbûna alîkariyê di riya dergehê Tilkoçer ya sînorî di navbera Rojavayê Kurdistanê û Iraqê de hate rawestandin ji ber vîtoya Rûsyayê bi bahaneya ku çek di riya dergehê re digihêjin hêzê Kurdî li Rojava. Serkirdeyên Encûmena Niştimanî a Kurd li Sûriyê diyar dikin ku armanca Rûsya ku dergeh têkeve destê rejîmê de û careke din artêşa Sûriyê li ser sînor belav bibe. Ew jî yek ji new'ê dixûta ye. Daxtek tê kirin li ser me gişa ku rê bidin nîzam dirêjaya xwe bigihînin ser sînor gişî û nîzam derbasî mentiqê bibe. Yek ji wan dixûteyê çi daxtek eskerî bi çi siyasî bi yanî pêkanîna mebera ji yek ji wan daxtê dixwazin pê rejîm derbasî mentiqê bibe û yanî ev tiştekî gelkî xerab e. Yanî muaneta xelkê û birçîbûna xelkê û nexweşiyê xelkê bibe sebebek ji dixûtê ku nîzam derbas be tiştekî ne tiştekî însanî ye. Deriyê Tilkoçer di sala 2014 de wek yek ji deriyên gihandina alîkariyên mirovî ji aliyê Netewên Yekgirtî hatibû nîşankirin. Lê di destpêka sala 2020 de derbaskirina alîkariyê di riya dergehê navborî re ji bo 15 kampên koçberan li Rojava hate rawestandin û ji ber vê yekê neşticiyên kampan dê di rewşeke xirab de bin û bê alîkarî bimînin. Lava Esad, Kurdistan 24, Qamişlo.